Şehîd jîn in jiyan in bêmirin in. Dayikên hêja, keçên ciwan û mêvanên hazir. Em destpêkê xêrhatina hewe hemya dikin, em dibêjin bi reng û xemla jinê û dişibi biharê û xemla biharê ji dubare dîsa ji bo me xemiland. Em destpêkê de di heştê Adarê Rêber Apo û yê ku vê oxirê de canê xwe feda kirî û yê ku ev roj bî sedem ku em vê rojê li vê derê kom bibin, bîr tînin û beşna xwe li ber wan tewînin. Wek tê zanîn heştê Adarê tinê weke rojek ya em rojekê dest bigirin ne, tinê heştê Adarê ji bo hemû jinên cîhanê dîrokek e. Çimkî sedema heştê Adarê koletiya jinê ya ku heyî, bindestiya jinê ya ku heyî, mafê jinê yên ku tê xwarin, keda we ya ku piçûk tê dîtin, serkeda we lehîstin, Himberî va bêmafiya hatiye afirandin. Dîsa dubare dibêjim yê ku ji bo me ev roj afirandî û yê ku bi sedan jina ji bo vê oxira vê rojê de bi canê xwe feda kirî dîsa bîr tînin. Wek tê zanîn ji hemû jin ji em dibînin ku roja me ya îro de Tinê em heştê Adarê wek rojekê taybet ji dest negirin, lê mixabin nava saleyan de yek roj me ji xwe re daye diyarkirin û em wê rojê pîroz dikin. Lê dema ku em temaşeyê cîhanê dikin giştî, em dibînin ku ev roj ji dixwazin vê rojê jî ji bo me reş bikin û pêşiya azadiya jinên bên girtin. Ser vê esasî ji Tinê ne wek jinê Kurd, hemû jinên cîhanê ji eynî çewisandinê re, eynî bindestiyê re, eynî bîmafiyê re rûbirû ne. Em dibînin ku bi rojane her çiqasî em dibêjin em sedsala nû de ne, em dibêjin hinekê me mafê xwe xistiye destê xwe ji, lê dîsa ji ku em dibînin pêvajoya ku em tê de bi ser navê namûsê, Bi ser navê eşîreta, bi ser navê malbata, bi rojane em qetlîamên jina re bi rop re dimînin. Çewisandin pejirandin e. Ji ber ku em dibînin ku ev qas êrişên li ser jinê jî ji ber ku jin mafê xwe dixwaze. Jin hêdî his nake jina wek zîndiya ku pêş perdê de bimîne. Keda wê ya ku heyî Neyê xarin, beremberî keda wê mafê ku tu xwestin jê re bê dayîn. Lê dîsa em dibînin ku wek jin, taybet jî wek jinên Kurd, serokatî ew qas ji me re defret ava kiriye ku em îro dikarin bi nava vê rojê de, bi vê pêşengîtiyê re, nav baqa bi jinên ciwan re em bikarin vê rojê pîroz bikin. Ser vê esasî dubare dîsa em dibêjin jin tinê ne malê re sînordar e, jin tinê ne makîneya zayînê ye, jin tinê ne karê malê re sînordar e. Dema ku jin xwebawer bi, rêxistinkirî bi, jin dikare her alî de pêş bikeve. Wek me em dizanin ji afînênerê destpêkê yê jiyanê jin e. Hemû tiştên ku ji bo mirovahiyê, bo civakê hatiye afirandin ji destpêkê jinê afirandiye. Lê mixabin zilamê desthilatdar û hegemonyaya ku heyî ev maf ji destê jinê girtiye û bi keda jinê wek keda xwe daye nîşan û her tim jin weke rêza duyem de hatiye dîtin. Her çiqasî em bêjin hewldanê me hebe giştî ji ku jinê cîhanê de rewşa ku heyî derbas bikin lê mixabin em dibînin ku zîhniyeta ku heyî, desthilatdariya ku heyî nahêle ev tişt bên derbaskirin û tundîtijiya li ser jinê re, bêmafiya jinê re zemîn amede dikin. Em dizanin ku jin ewqas nirx di jiyanê ku bi Hêsan bi ber çava dikare tişta ku herî bi mirov girîng bi canê xwe bi ber çavê me hemiya bikin feda. Mînaka vê jî ber diyar e û berçav e. Weke Sakîne Cansiza, Heval Bêrîtana, Zîlana, Sarayan, Rûkenan û herî dawî jî Clara, Roza yê ku Rojhilata Navîn de taybet ji Yê ku pêşengîtiya şoreşa jinê kirî Jîna Amîn a. Em dibînin ku wa vê oxirê de. bi çi qasî ked û berdest jî dayîne. Lê wek me destpêkê jî gotî, her çi qasî wek ev roj me heştê Adarê wek roja jinê mafê xwe derketin, mafê xwe parastin me diyar jî kiribe, lê mixabin dîsa jî dixwazin vê rojê li me reş bikin. Ya tişta ku dikeve ser milê me çi ye? Çi şêweyî? Em vê napejirînin. Em ê ji bo pêşketina jin, ji bo xwebûna jin, ji bo rêxistinkirina jin weke jinên Kurd hemû civakên ji cîhanê re taybet ji hemû jinên cîhanê re em ê pêşengîtiyê bikin. Rêya ku Rêbertî ji bo me dayî şandin, keda ku ji bo me dayî em ê her tim ser verê bî, verê bişopînî û kar û xebatê xwe berdewam bikin. Ne tenê weke jin, dema ku em bi giştî şerê ku cîhanê de, şerê ku Rojhilata Navîn de em dibînin ku tê meşandin, em çiqasî dibînin jin ji van şera bandor dibe. Ev ji sedema xwe ji kû digire? Ji ber ku yê civaka firandî, yê ku her alî de berpirsyarî girtî, yê ku her alî de xem û kul kirîn bara we jin in. Ji ber wê çendê ji şerê ku Rojhilata Navîn de tê meşandin, em bêjin ku heya ku jin azad nebe, heya ku civak azad nebe, heta ku em bikarin azadiya jin dest bixin, wî demê em ê bikarin jina civakê azad bikin ku şerê ku Rojhilata Navîn de her çiqasî şerê weke berjewendiyê tê dîtin jî lê em dibînin ku rola sereke vî şerî de jin dileyîze dîsa. Wek serokatî jî dibêje tu carî ez bi jina bêhêz, jina bêçareserî, jina belengaz his nakim. Ew jin ew jin e ku jina bikare civaka xwe rêve bibe, jina ku bikare malbata xwe rêve bibe, jina ku bikare li xwe bi keda xwe, bi xwebûna xwe, bi rêxistinkirina xwe xwedî derkeve, ew jin jina ku Rêbera xwe afirandiye. Li vî ser vê esasî em jî her tim ser vê esasî tev bigerin. Dîsa jî wek Rêber Apo digotî, şer dikin azad dibin, azad dibin bedew dibin, bedew jî bi tên hiskirin. Dîsa dubare em heştê Adarê hemû jinên kedkar, hemû jinên cîhanê, taybet ji jinên ku bi tekoşîna xwe, bi berxwedana xwe ev roj ji bo me afirandî û pêşengîtiya vê rojê kirî û taybet jî yê ku ji bo azadiya Rêber Apo ya fizîkî niha hest zîndana de li ber xwe didin û çalakiya de ne, em li wan jî pîroz dikin, em dibêjin tu kes nikare roja jinê tarî bike, her tim em ê şopdarî rêya wan hevalên ku hêja bin, em ê şopdarî heqîqetê bin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Bê Serok jiyan nabe. Hemî mêvana cemaeta rûniştî ser binê dîwanê kiriye diyarî mal û mezelê dava Siddiq Tatar. Belê dubare spas heykelê mezin ji bona parêzer Servet Mazîyedar kir bine diyarî 500 milyon ber xatra hemî mêvana cemaeta dûr nêzîkatî ser binê dîlanê kiriye diyarî mal mezinê teva parêzer Servet Mazîyedar. Spas heykelê mezin ji bona Sedat 200 milyon ber xatra hemî mêvana ser binê dîlanê kiriye diyarî mal mezinê teva Sedat Xêr.